Ji xwe yek ji destkeftiyên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ew bû ku jin roleke sereke û girîng leyîst û damezrandina Yekîniyên Parastina Jin di sala 2013 de bû ku çawa şer li hemberî metirsîn û xeterîn terorîsta di dinyayê de DAIŞ li ber xwe da hem li bajarê Kobanê, Dêrezorê, Reqa û Bagozê ku bû mînak di dinyayê de ku êdî jina herî bihêz û bi nav û deng navê xwe da ew jî YPJ bû ku komkujiya meczera Şingalê ya ku ji aliyê DAIŞ ve ji aliyê jin û zarokan ve hate pêkanîn ku çawa yekîniyên parastina jin bi sedan zarok û jin rizgar kirin ji wê komkujiyê. Ji xwe ev heyama demekê di 26 Nîsanê de ji aliyê rêxistinên jin ve kampanyek ji bo piştgiriya misogerkirina yekîniyên parastina jin û mafê jinê di destûriya Sûriyeyê de Rojavayê Kurdistanê hatiye destpêkirin. Li gorî vê yekê nerazîbûnek li gel jinên Rojavayê Kurdistanê Tê xuyanîkirin ku heya ana li gorî peymana 29 Çileyê ya di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Demkî ya Şamê de ku rû dabû ku YPJ serê 5% cihê xwe di nava Hêzên Sûriya Demokratîk de de lê hikûmeta Sûriyeyê bi wêna bi awayekî rasterast destûra Sûriyeyê de qebûl nake hem jî di wekî saziyeke fermî bi taybet navê xwe jin be jî wê napejirîne. Di derbarê vê yekê de meş û çalakî û xwepêşandan bi awayekî rojane ji bo piştgiriya Yekîniyên Parastina Jin Rojavayê Kurdistanê tên derxistin jî îro jî li bajarê Qamişlo ji bo piştgiriya Yekîniyên Parastina Jin ji aliyê bi sedan ji saziyên Rêveberiya Xweser û saziyên civaka sivîl, mamoste, Partiya Yekîtiya Demokratîk û saziyên malbatên şehîdan ve meşeke girseyî wê bê derxistin jî ji xwe ev meş jî li çarxereya Sûriyê dê dest pê kirin û ta çarxereya şehîdan wê bi dawî bibe.